Roj baş, hevalên hêja, temaşevanên bi rûmet. Bi bernameyeke nû ya Rojev em careke din bi hev re ne. Hevalên hêja, îro ez dixwazim bi taybetî li ser du xalan bisekinim. Yek mijara şewata daristanên li Kurdistanê, xala duyem jî mijara serxwebûna Kurd û Kurdistanê. Mimkün e piraniya we şopandibe, bi taybetî li ser medya civakî, li Kurdistanê îsal bi taybetî li Çiyayê Cudî û li herêma derdora Çiyayê Cudî li Besta artêşa Tirk daristanên Kurdistanê şewitand. Lê belê ev cara yekem nîne ku artêşa dewleta Tirk li Kurdistanê daristanan dişewitîne. Di salên borî de jî pir bûyerên wilo qewimîn. Lê belê bi taybetî ez dixwazim li ser nêzikatiya cur be cur derdoran li hember şewata daristanên li Kurdistanê bisekinim. Şewata daristanan di cîhanê tevahî de weke sûcê herî giran tê dîtin. Li kîjan welatê daristan dema dişewitin, ew welat hemû derfetê xwe seferber dike da ku wê şewatê bide sekinandin. Li Tirkiyê jî daristan dişewitin. Her havînê li Tirkiyê li cur be cur herêman daristan dişewitin. Îsal jî şewitîn, ji vir şûnda jî wê bişewitin. Lê belê dema daristan li Tirkiyê dişewitin, pir rêxistinên ku xwe weke xwezahez nîşan dikin, yanî yê ku xwezayê hez dikin, yê ku dostên xwezayê ne, xwe wilo nîşan dikin, li dij şewata daristanan derdikevin û dibêjin yê ku van daristanan dişewitînin divê bi cezayê herî giran bêne cezakirin. Û li Tirkiyê hûn dizanin cur be cur fîrme hene, fîrmeyên mezin, holdîngên mezin ku bi taybetî ji desthilatdariyê destek digirin, nêzîkê AKP'ê ne. Ew fîrme jî li cur be cur herêman daristanan dişewitînin da ku li wê derê ji xwe re otêla çêbikin û cur be cur avahiyê din çêbikin, xaniyan çêbikin. Bi wê armancê jî dar tên şewitandin li Tirkiyê û ew derdorên xwezahez Cur be cur saziyên rêxistinên sivîl li dij derdikevin, meşa dikin, mîtînga dikin, doz vedikin, diçin dadgehan û helwesta xwe bi tundî raber dikin. Ev ne tişteke xirab e, tişteke baş e. Heta divê bê destekkirin. Û ez bi xwe jî weke şexs destek dikim. Lê belê û mixabin heman rêxistinên ku xwe weke xwezahez, dostê xwezayê didin xuyan li Tirkiyê bi taybetî li dij şewata daristanên li Kurdistanê dernakevin. Mesela li Cudî leşkerê Tirk bi xwe daristanan dişewitînin, li Besta daristanan dişewitînin, ti rêxistineke Tirk ku li dij derbikeve tune. Û heta pir rêxistinên Kurdan ku li dij şewata daristanên Tirkiyê derdikevin, Ew jî bêdeng in li hember şewata daristanên li Kurdistanê. Ev durûtiyeke mezin e. Ez bi xwe ji wan rêxistinan re navêjim hûn xweza hez in. Ez navêjim hûn rêxistinên sivîl in jî. Ew rêxistinên ku li hember şewata daristanên li Tirkiyê derdikeve lê belê li hember şewata daristanên li Kurdistanê dernakeve, ew rêxistin rêxistineke durû ye. Divê ew rêxistin bên şermezarkirin. Mesela li Tirkiyê îsal li Belen, li herêma Belen, navçeya Belen ji ber ku fîrmeyên Tirkan Cengiz Holding li hin deran daran jê dike. Li hember nêzîkatiya wê fîrmeyê cur be cur rêxistinan meş û mîtîng kirin. Di nava wan rêxistinan de HDP jî hebû, Yeşîl Sol jî hebû û bi taybetî pir rêxistinên Elewiyan jî hebûn. Ew rêxistinên Elewiyan ku endamê wan 80% Kurd in. Li Belen meş dikin, mîtîng dikin lê belê li hember şewata daristanên li Kurdistanê bêdeng in. Mixabin HDP û Yeşil Sol jî li hember şewata daristanên li Kurdistanê zêde dengê xwe dernexistin îsal. Ji ber çi sedemê dibe bila bibe, bêdengiya wan, pasîfmayîna wan divê were şermezarkirin. Ez fêm dikim çima gelê herêma Cudî ya Besta ya derdorê Şirnexê li hember şewata daristanan derneket. Ji ber ku 35%, 40% şêniyên wê herêmê yan qorîcî ne yan jî bi cur be cur rêbazan ji dewletê alîkariyê digirin. Lewre ew nikarin li hember şewata daristanan ku ji aliyê leşkeran ve pêk tê derkevin. Lê mixabin gelê din, şêniyê din ku li wê herêmê jiyan dikin, ew jî bêdeng dimînin. Ew jî dengê xwe dernaxin. Du hev armancê artêşa Tirk heye ji bo şewata daristanên li Kurdistanê. Armanca yekem ew e ku gerîla di nava daristanan de xwe neparêze. Armanca duyem jî ew e ku çiyayên Kurdistanê bê daristan bimînin da ku Kurd jê feydê nebînin. Armanca yekem tenê gerîla xwe neparêze. Armanca duyem Kurd jê feydê nebînin. Yanê ew kesên ku li wê herêmê jiyan dikin jê feydê nebînin. Di nava wan de qorîcî jî hene. Ew qorîciyê bêdeng dimînin, kî hemû bêdeng dimînin, ew jî ji daristanan feydê dibînin, lê belê dengê xwe dernaxin. Ev durûtiyeke mezin e, dibê were şermezarkirin. Lê mixabin di cîhanê de jî dengê Kurda dernakeve. Kurdên ku li Ewropayê jiyan dikin jî li hember şewata daristanên li Kurdistanê dengê xwe dernexistin. Kurdên ku li Tirkiyê jiyan dikin jî dengê xwe dernexistin. Ev jî dibê bê şermezarkirin. Min bi xwe weke şexs li ser platformên medya civakî daxwaz kir, bang kir. Min got her kesî ku di derbarê şewata daristanên li Kurdistanê de yên ku bi taybetî ji aliyê leşkeran ve pêk tên kî hemû wilo ye, destê wan de delîl hebin ji min re bişînin, ez li vê dera li Strasbourgê li gel Dadgeha Mafê Mirova ya Ewropayê kareke bikim. Heya niha çend kesan tenê ji min re hin agahî şandine. Zêde agahî jî nehatin. Di cîhanê de mixabin bêdengiyeke li hember şewata daristanên li Kurdistanê heye û heman bêdengî ji aliyê Kurdan bi xwe ve jî jiyan dike. Salên pêşiya me de divê wilo nebe. Ji vir şûnde li kîjan çiyayê Kurdistanê dibe bila bibe, artêşa Tirk şewat çêke divê Kurd li dij derbikevin. Parastina çiyayên Kurdistanê wezîfeya hemû Kurdan e. Ji ber vê yekê jî hemû Kurd ji kîjan beşê civakê dibe bila bibe. Zengîn, feqîr. Ji kîjan beşên siyasî dibe bila bibe. Çepgir an jî rastgir divê li dij şewata daristanên li Kurdistanê derbikeve. Hevalên hêja mijara din jî xala serxwebûna Kurd û Kurdistanê. Van rojan di medya civakî de niqaşeke heye. Hin derdor li dij nêrîna serxwebûna Kurd û Kurdistanê derdikevin, hin derdor jî diparêzin. Ew derdorên ku li dij nêrîna serxwebûna Kurd û Kurdistanê derdikevin jî xwe weke tekoşerên doza Kurdistanê diyar dikin. Lê belê ez dibêjim divê were zanîn ku bi taybetî ji salên 1960 vir ve her rêxistina ku ji nava Kurdan derket û pêş ket, wî ji xwe re nêrîna serxwebûna Kurd û Kurdistanê esas girt. Ew rêxistina ku bi nêrîna parastina serxwebûna Kurd û Kurdistanê derneketibe rê, ew rêxistin li pêş neketiye. Hin rêxistinên Kurdan, bi taybetî yên çepgir ku xwe nêzîkê çepên Tirk didîtin û nêrîna serxwebûna Kurd û Kurdistanê ji xwe re esas nedigirtin, ew rêxistin jî pêş neketin, niha êdî kes navê wan jî ji bîr nayîne. Her rêxistina ku di nava Kurdan de ji xwe re bingeh çêkiriye, pêş ketiye, wê rêxistinê ji xwe re nêrîna serxwebûna Kurd û Kurdistanê esas girtiye. Mesela pkk dema derket eger nêrîna serxwebûna Kurdistanê ji xwe re esas negirtiba, pkk li pêş nediket. Eger heya niha Pkk hê heye, jiyan dike, ditekoşe, ew ji ber ku bi cur be cur awayan nêrîna ji bo serxwebûna Kurdistanê diparêze. Eger sibê rêxistineke Kurdan ku niha alîkariyê ji Kurdan distîne derkeve bêje ez êdî serxwebûna Kurdistanê naparêzim, Ew rêxistin di nava demeke kurt de têk diçe. Vê divê em bizanibin. Di dilê hemû Kurdan de ew kesê ku dibêje ez Kurd im, bi rastî tê de hineke xwîna Kurdîtiyê hebe, ew Kurd serxwebûna Kurdistanê diparêze. Her kesê ku bêje ez dostê Kurda me, divê ew serxwebûna Kurdistanê biparêze. Li dij serxwebûna Kurdistanê dernekeve. Lê belê em hemû jî dizanin serxwebûna Kurdistanê ne mijareke hêsan e. Heta ez dibêjim mimkûn e yên di temenê min de jî nikaribin serxwebûna Kurdistanê bibînin. Lê belê ji bo min ya herî girîng ew e û ew nêrîn bê parastin. Em nikaribin Kurdistanê. Serbixwe bikin jî divê em nêrîna ji bo serxwebûna Kurdistanê di dilê xwe de biparêzin. Ev pir girîng e. Mimkûn e em nebînin lê belê zarokê me wê bibînin. Zarokê me nebînin jî wê zarokê zarokê me bibînin. Ha şêweya serxwebûnê di cîhanê de guheriye. Ev rastiyekî ye. Mesela em niha li Ewropayê jiyan dikin. Li Ewropayê Yekîtiya Ewropayê heye. Di nava welatên Yekîtiya Ewropayê de sînor nemane. Ez sibê ji Fransa radibim diçim Almanya, ji wê derbas dibim dikarim biçim Luksemburg, ji wê dikarim derbas bim biçim Holanda, biçim Belçîka, bizivirim cardin werim Fransa, li tu derekê kontrol nîne. Û saziya Yekîtiya Ewropayê heye, Rêxistina Yekîtiya Ewropayê heye, Parlamento Ewropayê heye, Konseya Ewropayê heye. Ev rêxistin biryara digirin, ew biryar ji hemû welatên Yekîtiya Ewropayê re hebe. Lê belê ev nayê wê wateyê ku gelên endamê Yekîtiya Ewropayê serbixwe nînin. Serbixwe ne lê belê di nava xwe de jî yekîtiyeke çêkirine. Tu heya serbixwe nebî tu nikarî bi gelekî din re jî yekîtiyê çêbikî. Mesela nêrînekî heye dibêje Pêwîstî bi serxwebûna Kurdistanê nîne ji ber ku bi taybetî ji bo Bakurê Kurdistanê dibêjin. Ji ber ku piraniya Kurdan yan jî pir Kurd çûne li Tirkiyê niha jiyan dikin. Li wê derê ji xwe re sermaye çêkirine, li jiyana xwe li wê tenzîm kirine, ew Kurd êdî nikarin biçin Kurdistanê jiyan bikin. Lewre jî pêwîstî bi serxwebûna Kurdistanê nîne. Ê ez jî dibêjim hevalê min, birayê min. Heya em serbixwe nebin, heya em azad nebin, em nikarin bi gelê Tirk re yekîtiyeke çêbikin. Yekîtî li ser esasê wekheviyê dikare çêbibe. Heya ku em Kurd azad nebin, em xwedî serxwebûnê nebin, serxwebûn ne şert e îllahî Sînorê Kurdistanê her çar parçeyên Kurdistanê bibin yek, welateke navê wî Kurdistan serbixwe û azad bê avakirin. Ew çetin e. Lê belê beriya her tiştî divê Kurd bi xwe azad be û xwedî serxwebûnekî be Da ku bikaribe bi te re yekîtiyê çêbike. Mesela li herêma Başûrê Kurdistanê niha Kurd xwedî otonomiyekê ne. Mafê xwe yê otonomiyê hene. Parlamentoa Kurda heye. Hikûmeta herêmî heye. Referandumeke çêbû ji bo serxwebûna Kurdistanê. Ew referandum jî 98% erê derket. Lê belê cîhan li dij derket, bi taybetî jî Tirk û Ereb li dij derketin, nehiştin Herêma Kurdistanê serxwebûna xwe êlan bike. Serxwebûna Herêma Kurdistanê hatiba êlankirin, Herêma Kurdistanê Daha hêsantir dikaribû bi Ereba re yekîtiyekê çêkiriba dava meşandin. Mesela niha em nikarin bêjin Kurdên Başûrê Kurdistanê weke Ereban xwedî Iraqê ne. Na, Iraq welatê Ereba ye. Lê belê Kurd bi xwe jî di Herêma Kurdistanê 100% azad nînin. Hemû biryarê xwe bi xwe nikarin bidin. Biryarê ku li Bexdatê derdikevin ne li gorî Kurda bin jî Kurd mecbûr in qebûl bikin. Lewre ez dibêjim yekîtî di nava gelan de dema tê xwestin çêbibe divê beriya her tiştî her gel bi xwe azad be û serbixwe be. Ya din jî. Ti Kurdeke mafê xwe nîne li dij daxwaza serxwebûna Kurdistanê derbikeve. Ew daxwaz xwedî ciheke cuda ye di dilê Kurdan de. Ji ber vê yekê jî her Kurd pêwîst e li nêrîna serxwebûna Kurd û Kurdistanê derbikeve. Ew kesên ku dibêjin em li dij serxwebûna Kurdistanê ne, dê bê zanîn ku bi xwe Kurd bin jî ne Kurdên durust in. Her kesê ku dibêje ez Kurd im mimkûn e Kurd be, diya wî û bavê wî Kurd bin, bapîrê wî Kurd bin, lê belê bi xwe ne Kurdeke durist e. Heya careke din bimînin di xweşiyê de, silav û hurmet.